Navê min Xezelê Şêxmûs e, Rêveberiya Komîta Aborî ê Kongra Star. Em jî hîro wek komîte bi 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 karekê rabîne. Ew jî zaten çêkirina milûxiyê ye. Tedî wek jin niha bi me re dibin alîkar. Li ser sîstemekî tedî di dîrokê de her tim jin bi kar û xebatê aborî radibû. Em jî hîro wek komîta aborî hîro me jin top kirine em bi vê karê radibin. Ji ber genî jin kênibê aboriya xwe bi rêve bibe. Li ser wê esasê em jî wek komîta aborî em li kêlekî vê jin nadiskinin wek sîstema koperatîf. Koperatîf niha jin bi me re bîne alîkar û em vê karî bi rêve dibine. Kemiye hîro me haniye zaten hîro me dest pê kiriye. Kemiye hîro haniye me 300 kîlo haniye. 300 kîlo milûxiyê me aniye. Wext ne muhedded e, tenê yanê ji saet niha de heya sisiya ye. Ortax vê jin na kanîn çiqasa kemiyê xilas kirana, der bikirana û li ser wê esasê hê rojê din dewam bikin. Û rojê me kar û xebatê me jî mustemir e. Yanê em ji pê hevdi kêm nakine. Yanê em ê hûnin. Her mûsimê çi bû te dî niha mûsimê milûxiyê ye, ê bîbera ye. Îhtîmal pêşerojê me em dimsî bîbera jî çêkin. Li ser wê esasê em wek jin em ê xebat bikin. Niha heft jin xebat dikine, heft jin kar dikin. Em jî wek komîte em jî vê re dibin alîkar, em sisê ne. Em jî vê re dibin alîkar, em her dihe em dibin destek em bi hev re xebat dikine. Niha hedef û armancê me jî ji bo vê projeyê te dî wek kar û xebatê jinê jî em dibin di sûkê de te dî gib dest jî çêdibe û destên yanê bi sîstemkirî bi paqijbûn û çêdibe. Em dibin serê me jî kêmtirî sûkê tevahî ye. Navê min Hêvîn Hesen e, ez ji Beradê me. Em milûxiyê çêdikin, em hevalê jin gîro li vi derê alîkar in, em hev re alîkar dibin. Ji te manê hevalê me jî fêdê bînin, em jî fêdê bibînin. Vê karî mûnetê ji bav û kalê me de em bi hev re alîkar dibin, em mûnetê xwevistanê dîdinin û vê tişta jî em çêdikin kêmtirî sûkê tê firotin û der.